بو کو مرۆڤ کارibbe di beşeke hunerê de xema xwe derbibire û ji xwe re şêwazekî resem peyda bike serpêhatî gelek giring in. Ev serpêhatî dikarin bibin sedema tiştên baş û rêyekê jî bidin ber mirovan. Tişta ku ev rêya wêneyan ber Nicolas Bruno xistiye û ew kiriye wênegir jî serpêhatiyên wî ne. Nicolas Bruno dema 7 saliyê kabûsan dibîne û ji xew vedinijiqe. Piştî ku ev kabûsxewêlê diheremînin û heta dibistana amadehî yanî lîseyê jî ew van kabûsan her dibîne. Heta piştî demekê ew dikeve depresyonê jî. Wî jî nizanî bû çi tê serê wî û vê rewşa hanê zor li psîkolojiya wî dikir. Lê wî ji xwe re rêyek peyda kir da ku van kabûsan nebîne. Bruno dest bi nivîsandina rojnivîskan kir û ev kabûsên xwe têde nivîsandin. Yanî ev rojnivîsk di heman demê de rojnivîskên xewnên wî bûn. Piştî ku ev rojnivîsk nivîsî ruhê wî aramtir û psîkolojiya wî jî baştir bû. Bi vî awayî wî ji van rojnivîskên xwe yên kabûsan sûd wergirt û xewnên ku dîtin bi kompozisyonên balkêş anên ziman. Nicolas Bruno bi awayekî perîşan ji van xewnên xwe yên weke kabûsan şiyar dibû. Dema şiyar dibû xwe pir westan dê hîs dikir. Di nav jiyana rojane de jî tesîra wan xewnan hebû û ruhê wî teng dibû. Heta êdî wî nema pê derdixist ka çi rast e yan jî çi xeyal e. Ji bo karibbe xwe ji vê rewşê rizgar bike, xwe li wêneyan digire û dibêje wêne rêyeke xelasiyê bû. Piştî ku min xewnên xwe bi wêneyan vegotin, ango min wêneyên xewnên xwe girtin, ev yek ji min re baş bû. Li min hat, ev wêne otoportreyên min in, ez xewn û kabûsên xwe yên şexsî vedibêjim. Nicolas Bruno ji bo karibbe konsepta wêneyên xwe û her wiha karakterê wêneyên xwe hazir bike, ji rojnivîskên xewnên xwe sûdê werdigire. Ev rojnivîskên xewnên wî dibin bingehê wêneyên wî û her tişt li gorî nîşeyên ku li ser van rojnivîskan girtiye diyar dibe. Helbet di hin cîhan de xeyal û sewîrandinên wî jî hene yên ku van xewnên wî tamam dikin û hunerê wî xweşiktir nîşan didin. Ji bo her wêneyekî xwe sahneyekî amade dike. Çawa ku fîlmekî çêke tevdigere û ji bo her wêneyê xwe malzemeyên cûr bi cûr bikartîne. Ji bo hîn wêneyên xwe bi taybetî cil û bergan didirû û wan cilan li fîgurên xwe dike. Lê ew herî zêde bi malzemeyên kevn ên ku êdî nayên bikaranîn sembolan da afirîne û xewna xwe bi van sembolan vedibêje. Bi taybetî av û çîmen û malzemeyên ji textan metaforên serekene di wêneyên wî de. Ji bo konsepta wêneyekî xwe hefteyekî amadekariyê dike. Piştî amadekariya wî diqede bi ekîba xwe re diçe cihê ku dê wêne lê bigire û herî dawî ew wêneyên xewnên wî derdikevin holê ku dişibin sahneyên fîlmên serkeftî. Atmosfera ku Bruno ji bo wan wêneyên xwe ava dike pir baş e. Bruno wêneyên xwe bêhtir li nav xwezayê digire. Heta jê tê xwe mînîmalîze dike û dibin ronahiya rojê de wêneyên xwe digire. Xwe ji ronahiyên amade dûr digire û dibêje ew dûrî wê estetîka ku dixwazim ava bikim disekinin. Ji lewma ronahiyên hazir tercih nake. Lê helbet hin ekîpmanên wî yên ku karên wî hêsan dikin hene. Bi taybetî jî ji bo atmosfereke baş ava bike, ji mija çêkirî bombeyên mijî yên ji bo fîlman sûdê werdigire û wan bikartîne. Piştî girtina wêne jî li ser bernameya Lightroom dixebite û bi rêya Photoshopê halê dawî yên wêneyên xwe temam dike. Nicolas Bruno ji bo karibbe bi hin kesên weke wî kabûsan dibînin re têkiliyekê deyne malperek jî çêkiriye. Gelek kesan jê re xewnên xwe nivîsîne û behsa kabûsên xwe kirine. Ew serpêhatiyên xwe û yên van kesan bi wêneyên ku digire dinirxîne. Ji bo vê yekê jî pêşengeha xwe ya bi navê di arafê de vekiriye û ev wêneyên wî li vê pêşengehê hatine nîşandin. Ji bo pêşengeha xwe dibêje hin hêlên kabûsan yên ku tarî mane û nayên gotin jî vedibêjin.